Xwedîtiya Mesîh. Ji bo ku em bi peyva pîroz re dilsoz bin, divê em her hînkirina ku înkar dike ku Mesîh Xwedê wek hev in red bikin. Di Mizgîniya Yuhenna de beşa pêncan em dibînin ku ev prensîba careke din bi rengekî pir taybetî rave dike. Prensîba ku Îsa Mesîh û Xwedê wek hev in, ka em dîmena yekemîn bibînin. Ku em ê jê re bibêjin hevzoziyê beyt histê. Ji ber ku prensîb di vê beşê de pir zelal e. Werin em binêrin li Yuhenna beşa pêncan. Ji hejmara yek û du û sê. Piştî vêya careke cejneke cihûyan hebû û Îsa çû Orşelîmê. Li Orşelîmê cem deriyê mihê hevzoyek bi zimanê îbranî jê re Beythesta tê gotin hebû. Ya ku pênc eywanên wê hene. Di nava wana de girseyeke mezin ya nexweşan ya ji kor û kut û felcî bûne radiketin. Her kesê ku serdana erdê pîroz kiriye, bêguman serdana ev cih jî kiriye. Yên ku dibêjin ka wan hewzo ya Beytihista keşf kirine û li kêlaka cihê ku ew difikirin ku hewzoyek heye, dêrek hatiye çêkirin. Bi rastî Yuhenne yekane nivîskarê Peymana Nû yê ku behsa vê hewzoyê dike. Hewzokî pir mezin bû. Îsa çû Orşelîmê çimkî cejnek ji cejnên Cihûyan hebû û li wir rastî gelek mirovan hat. Baweriya hin kesan hebû ku milayketek heye ku tê xwarê û avê dihejîne. Û ji ber ku milayket av hejand, ewna eger daketana avê jî wê bihatana veşartin. Lê hinek hinek hebûn ku bawer dikirin ku ev efsane ye. Îsa li cem hewzû di dîmenê de xuya bû û rastî mirovekî naxweş tê. Em van gotinan di Yuhenna 5 de dixwînin. Li wir mêrek ku ji 38 salan ve naxweş bû. Û ev mucîze ya siyemîn e ku Yuhenna hilbijart ku tomar kiriye. Ew karekî zehmet bû, ji ber ku ew zilam 38 sal in rûniştî bû. Ev jî demeke pir dirêj ku wî nikarî bimeşiya û bi rengekî normal bixebitiya. Nizanim eger kesek ji ber eleliyeta emeliyetê hefteyekê ceribandiye ku di nav nivînan de rûniştiye ne. Mirovên hene piştî demek ji rûniştinê di nav nivînan de dema ku hewl didin rabin, dibe ku ji ser hişê xwe biçin an ji masûlên wan nikaribin wan rakin. Em li vir zilamekî nexweş ku 38 sal in nedikarîbû ji cih bilive dibînin. Li vir tiştekî ecêb çêdibe. Werin em berdewam bikin. Îsa dît ku ew razayî ye û dizanîbû ku ji demekê dirêj ve ye. Bêguman Îsa ew tişt dizanî. Ji ber ku em dizanin Îsa kî ye. Lê di mirovatiya xwe de dema ku ferq kir û pê hesiya ku ev demeke dirêj di wê de rewşê de ye. Jê re got, Ma tu dixwazê tu çi bibî? Û bêguman em dikarin reaksiyona mirovahî ya vî zilamî xeyal bikin. Bi sedema baweriyê û tiştên ku bawer dikirin, wî wisa digot. Kesê naxweş bersîfa wî da. Ez benî çi mirovekî min ku dema av biheje tune ye, min bavêje hewzo, lê ez ê birêve têm, yekî din daket pêşiya min, bi îhtîmaleke mezin ev tişt meh bi meh û pir caran sal bi sal çêdibû. Wî bi rastî vê mijarê bawer dikir. Wî bawer kiribû ku milayket dadikevin xwarê û avê dihejînin û ev yek dikare wî qenc bike. Ka em bibînin çi çêbûye. Îsa jê re got, Rabbê rahêje dûşeka xwe û bimeşe. Û ev gotineke pir girîng dibîne. Di cih de mêrek bê guneh bû û rajihêşt dûşeka xwe û meşiya. Êdî hewjedariya wî ne bi hewzû heye û ne jî bi milayket avê bihejîne heye. Û ne jî bi hewjeye ku kesek wî bixe nava hewzû. Bi gotineke din, gava ku Îsa ji mirov ku 38 sal in nexweş e re got, Rabe û bimeşe, ew rabû û meşiya. Ew mucîzeyek pir girîng e. Wekî min got, ev mucîze an ayeta siyemîn e ku Yûhenna hilbijart ku tomar bike. Da ku ji me re bibe alîkar ku em bawer bikin ku Îsa Mesîh ew e wekî ku wî li ser xwe gotiye. Werin em dîsa li encama Yûhenna binêrin. Û gelek ayetên din Îsa li pêşiya şagirtên xwe çêkirine. Ger tu mizgîniya Yûhenna an jî mizgîniyên din bixwîne, tu yê bibîne ku Îsa li cihên cuda gelek keramet çêkirin. Yûhenna dibêje ku gelek ayet di vê pirtûkê de nehatine nivîsandin û li vir mebesta wî mizgîniya Yûhenna ye. Lê ev hatiye nivîsîn. Me heya niha sê keramet dîtin. Sê ayet ku ji hêla Yûhenna ve hatine hilbijartin. Veguherandin a avê bo şerabê. Ev kerameta ya ku şiyana qalîteya Îsa îsbat dike ye. Û ev xwedanê qalîtayê ye ji ber ku av veguheret şerabê. Me dît herî baş ku Îsa ji 20 mîlan de dûrî cihê ku ew lê bû zarokek nexweş qenc kir. Û zarok qenc bû Îsa xwedanê mesafetan e. Û li vir em dibînin ku Îsa xwedanê demê ye. Sedemek heye ku hiştiye ku Yûhenna bi taybetî van kerametan hilbijêre. Û lê ev hatin nivîsan da ku hûn bawer bikin ku Îsa Mesîh e Kurê Xwedê ye û eger hûn bawer bikin wê ji we re jiyanek bi navê wî hebe. Me behsa kerametan kir lê werin dîsa em dubare bikin. Ji ber ku ew pir girîng in. Veguherandina avê bo şerabê. Ev mucizaya yekem e di xizmeta Îsa de ku tê de Îsa hêza xwe ya qalîteya ragihand û ew bi guhastineke derhal ku tê şerabê de diqewime. Ku bi gelemperî pêdivî ye ku gelek heyvan an bi salan bidomîne. Xwedanê qalîteyê ye. Ji ber vê yekê Yûhenna ev keramet hilbijart. Mucîzaya duyemîn a ku tê de Îsa kurekî ku bi qasî 20 mîl ango bi qasî 32 kîlometreyan dûrî wî ye, sax dike. Diyar dike ku Îsa xwedanê dûr û qadê ye. Ku em dikarin bêjin ku mesafeya 32 kîlometre di wê demê de mesafeyek mezin bû. Lê eger ev lawik hezar kîlometreyan yan jî milyonek kîlometreyan yan jî dûrbûna salên rûnahî yê ba Îsa dikaribûn ew qenc kiriba, ji ber ku hatiye nivîsîn. Di destpêkê de peyv hebû û peyv jî li cem Xwedê bû û peyv Xwedê bû. Her tişt bi wî hebû. Ev xwediyê gerdûnê ye ku mucîzeyan çêdike. Û niha em mucîzeya ku Yûhenna di beşa pêncan de nivîsandiye dibînin. Saxkirina nexweşê Beythesda. Dermankirin çiqas dijwar be, nexweşî jî dirêjtir dibe û Îsa bi saxkirina xwe ya derhal zilamê nexweş ji 38 salan de radigihîje ku ew xwedanê demê ye. Bawerî di nav şagirtan de û li ba mirovan din pêş ve diçû. Lê bê bawerî jî pêş ve diçû li ba wanên ku ew red dikirin. Em redkirina cihûyan di Yûhenna pênc neh dehan de dibînin. Îcar ew roj şemî bû û cihûyên ji wî mirovê ku qenc bûbû re gotin, Îro şemî ye, nabe ku tu doşeka xwe rake. Mêrik bi nivînên xwe ve meşiya. Wî bersîva wan dan. Yê ku ez sax kirim ji min re got, Doşeka xwe rake û bimeşe. Yê ku ez qenc kirim, wî nedizanî ku Îsa kî ye. Ji bo wî tenê mirov e. Ji. Per jê pirs kirin, Kî ye ew mirovê ji te re got doşeka xwe rake û bimeşe? Tevî ku wan baş dizanibû ku ew mirov kî ye, çimkî ev ne cara pêşî bû ku Îsa li Orşelîmê tiştekî wiha dikir. Û Yûhena di nivîsîna lê yek ku sax bûbû, wî nizanîbû ku ew kî ye û ji ber ku Îsa xwe vekişandibû ji nav wê elaletê li wê cihî kom bûbû. Li vir em redkirina cihûyan dibînin. Wek ku pejirandin pêş ve diçe, redkirin jî pêş ve diçe. Û dîsa em zulmê di Yûhena 5 de ji ayeta 16, 18 de dibînin. Ji ber vê yekê cihûyan Îsa diqewitandin û dixwestin ku wî bikujin. Ji ber ku wî ev kar di roja şemiyê de kir. Ji bo wan roja şemiyê ji mirovan girîngtir e. Û di rewşeke dîtir de Îsa got, Ez Xwedanê şemiyê me. Wê got ku şemî wê ji bo mirov bixebite ne ku mirov wê ji bo şemiyê bixebite. Îsa li hemberî wê helwestê sekinî ji ber ku serokên cihûyan tenê bala xwe didin şerîetê û li ba wan tu bal û dilovanî ji bo mirovan tune bû. Em dibînin piştî vê yekê mesele pêş dikeve, Îsa bersîva wan da, Bavê min heya niha dixebite û ez dixebitim. Bêguman wan ev gotinan neecibandin. Ji ber ku wan zanîbû ku tiştê çêdibe ew e tiştê yê ku dibêje ye. Û Yûhena berdewam dike, Ji bo vê yekê cihûyan pir dixwestin ku wî bikujin. Çimkî ne tenê li hemberî Şemiyê sekinî, lê belê wî got Xwedê bavê wî ye û xwe bi Xwedê re wekhev kiriye. Û em dizanin ku ew bi rastî bi Xwedê re wekhev e, ji ber ku wî got, Ez û Bav yek in. Em li vir dibînin ku bê bawerî û redkirin bi pêş ve diçe. Eger em hinekî li pêş de binêrin di nameya Yûhena de piştî dêr çêbû nivîsandiye, em ê em dibînin ku di nameya Yûhena de hejmara heft de van gotinan dibêje. Ji ber ku gelek xapînok hatine dinyayê û qebûl nakin ku Îsa Mesîh ku bi beden de hatiye. Wateya van gotinan çi ye? Xwedê di Mesîh de bû. Îsa hat dinyayê, gotin bû beden û hat nav me. Û me rûmeta wî dît wek rûmeta yekî bi tenê ji bav tijî ye bi kerem û rastî ye. Îsa Mesîh bi beden hat yanî ew û bav yek in. Û ev jî tecesûd e. Û Yûhena bi tundî hişyar kir û got, Ev e, ev xapînok e û dij Mesîh e. Eger yek bê ba we û vê hînkirinê ji xwe re wernegirtibe, wê gavê wî di mal de nepejirînin û silavê jî nedinê, çimkî yê ku silavê lê dike, ew kiryarên wî yê nebaş re hevpar e. Yûhena di demekê de bû ku dêr di malan de diciviyan. Ji ber ku tenê wir cihê ku lê dikarîn tê de kom bibûna. Û wateya gotinên wî, Hayê we ji we hebe ku ew kesên xapînok, kesên ku xwedîtiya Îsa Mesîh înkar dikin, wan nehêlin ku di hundirî malên we de kesên din hîn û perwerde bikin, mebesta wî dêrên di malan de bû. Ew nabêje ku tu kesekî ku bawer nake Îsa Xwedê ye, tu nexwîne mala xwe û bi xwe re parve neke. Lê mebesta wî li vir ew e ku tu nahêlin ew hîn bike çimkî ew tiştekî şaş e û ne di cihê Xwedê de ye. Piştî salan gava ku Yûhena nameya xwe ya duyemîn nivîsand, Wî hişyar kir ji ew kes ku rast hîn kirinan û dibêjin ku tenê miroveke, mirovekî pir baş e, ew ne Xwedê ye di beden de. Û ev jî me dibe ser pirsa ramankirin bikaranîn. Kîjanan komên olî yên ku îdîa dikin ku ew xiristiyan in lê belê ew înkar dikin ku Îsa Mesîh, Xwedê, wek hev in an yek in. Gelek komên olî hene îdîa dikin ku ew xiristiyan in lê belê ew bawer nakin ku Mesîh Xwedê ye. Gelek tevger û komik hene bawer nakin ku Îsa Mesîh Xwedê ye. Divê haya me ji vê meselê hebe. Girîng e em bi van kesan re sempatî bin, lê tu carî divê ku em ji wan re rê venekin ku efsaneyên xwe yên li dijî prensîbê û ew pê bawer dikin pêgihînin mirovên dîtir. Werin em vê prensîbê careke din bi hev re dubare bikin. Ji bo ku em dil rast bin bi peyva hatiye avavtakirî re divê em her hînkirinan ku înkar dike Îsa Mesîh û Xwedê wek hev in red bikin.